Necarek hebû digotê Meymûn el-Mexzûmî. Mînberek bû pêxemberî çêkir aleyhissalatu vesselam. Du derec bûn, dereca sêyê pêxember lê tirîn ji te xwar aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhissalatu vesselam her wextê westiya ba darîn te xwarê û her wextê viya ba baxvîtin da rabîtin û da bi sehaba li ser vê mînbera henê axvîtin. Ev mînbera henê jî ma heta ser wextê xelîfa jî li ser vê mînberê xelîfa dixwend. Ebû Bekr Sidîq razîbîna Rebbil Alemîn ser bît ne serkefte serê mînbera pêxemberî ew dereca pêxember aleyhissalatu vesselam çûye ser. Îhtiramen bo pêxemberî aleyhissalatu vesselam û hindî hevalê wî xweştivî bû heş pêxemberî dikir aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhissalatu vesselam rînişte xwar ser dereca sêyê ew çû dereca duyê. Piştî wî Îmam Umer hat rînişte xwar ser dereca yekê îhtiramen bo Ebû Bekrî û bo Pêxemberî aleyhissalatu vesselam. Piştî hingê Îmam Uthman hat, Îmam Elî, Îmam Uthman hat razîbîna Rebbil Alemîn ser bît. Wextê bêhna xwe dat rînişte xwar erdî îhtiramen bo her sêket berî wî. Wextê Îmam Elî hatî razîbîna Rebbil Alemîn ser bît û mînber hate Nîkirin, termîmkirin, Îmam Elî razîbîna Rebbil Alemîn ser bê serkefte ser cihê Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Ji ber xelkek zêde bû da bibînin û cam'e jî berfireh bû ser wextê Îmam Elî hate berfirehkirin û hate nîjenkirin her wekî ser wextê Uthmanê jî careka dî hatibû nîjenkirin.